Belê rewşa aborî li li Rojavayê Kurdistanê ew li Kurdistana Sûrî ji 2011 heta ana ro bi ro rewşa aborî a hemwelatiyê wêna zehmettir dibe. Berê nerxa dolarek Emerîkî 2011 bi 47 lêreyê Sûrî bû. Îro nerxa dolarekî himber lêreya Sûrî 2400 lêreya Sûrî ye. Berê karmendê dewletê ê 25 hezarê ew lêre 25,000 lêreya Sûrî distend wî çaxî wek 500 dolarî bû. Îro karmendê dewletê 22 dolar 22 dolar 3 dolara distîne. Yanî ratibê wîna ji 500 dolarî daketî 23 dolara. Ev jî bandora wîna heye li ser wek dibê esar esarê mewadê esasî nema li gor rewatibê ew karmendê dewletê dimeşe. Rewşa karmendê dewletê zehmet dibe, rewşa hemwelatiya gişa li Rojava zehmet dibe. Lenû nerxê mewadê esasî pir bilind bûye. Wek dibêje tedexum camih di iqtisad Sûrî çêbûye. Nisba feqîrtiyê zêdî 86 sedî de ye di mentiqê de. Erê karmendê li cem îdara zatî rewşa wanî aborî piştî hey amalî a îdara zatî rewatibê wana bilind kirin 150 sedî û 130,000 karmend li cem wana heye û ew karmendê li cem munezematê dewlî jî ew ê perê xwe bi dolar ya bi euro distînin ew jî rewşa wana baş e. Bes ev kesê emalê bi rojane dişixulin ya kesê di qitaatên iqtisadî de dişixulin li halê xwe û bêhtir karmendê dewletê rewşa wanî aborî gelekî zehmet e û nema karin jiyana xwe xweşik derbas bikin û gelek meşakil li cem wana çêbûne û di vê dawiyê de jî esarê Amperê kehrebê gelkî bilind bûne ê moldê kehrebê esarê mega ê înternetê jî gelkî bilind bûne banzîn jî li Rojava bihatir bûye û vê dawiyê xastin di ev di vê mehê de nema nan heye gelkî ezme li ser firna heye yanî rewşa nan bûye wek rewşa 2013 wextê xelk diçûn li ser firna bi saeta diman heta nanê xwe nanê xwe tanîn û bihabûna ard jî bihabûna ard jî dewra xwe dilîze û piştî qanûna Qeyser dest pê kir rewşa derman jî di Sûrî tevayî û di mentiqa Kurdî jî de gelek kesê nexweş diherin li dermanê xwe digerin derman tune ya ku derman hebe gelkî gelkî bihayî jî ya divê herin 9-10 seydeliya heta dermanê xwe bibînin ne Rojava tenê li Sûrî gişî rewşa derman jî ne baş e. Ev mentiqa îtîbar dibe wek mentiqa menkûbe û bi hacetê alîkariyê ye ji munezematê dewlî, ji munezemat ji Umemul Mutehîda, ji cîhetê alîkariyê bikin wek dibê munezematê îxasî. Bes Rûs û Sîn hertim ev di Umemul Mutehîda de ev dineqil naxwazin mebera Yarûbiyê vebe a Rojava bi Iraqê vgirê dide û nahêlin mewadê însanî tê derbas be û a dijî ino piştî cayîha korona rewşa mentiqê zehmettir bû gelek hudûd hatin girtin ticaret piçkî wek dibê xitût li imdad piçkî sekinîn yanî bandora wê gelkî jî hebû li ser Rojavayê Kurdistanê û ana val mentiqê piştî wek dibê احتلال Tirkî û bi ew ketaibê radîkalî ê li serê kaniyê ê bi îtîlafê girêdayî av ava muheta elok qut kirine li ser Hesekê. Rewşa hemwelatiya li Hesekê jî zehmet bûye ji heme alî de yanî gelek ji wana ava vexwarinê peyde bikin jî av wekî ditine ji bo şûştinê û vê rewşê û li gor xuya dike ino qanûna Qeyser di dema bê de wê wê Emerîkî ferd bikin li ser mesûlîn di Sûrî û ser qitaatên de wê bandora wêna bêhtir xuya bike leno ji 17 meha çû di dest pê kirî qanûna Qeyser îro nebûyî mehek yanî ki mehekê derbas ki di meha wê Emerîkî bibînin ki rejîma Sûrî. Tecawub nekir û Rûsa wê va uqûbata nihtir bikin û wê bandora îna wek dibê heyî li ser mesrefa merkezî Sûrî û ser lêreya Sûrî û mentiqa Rojava ew jî teamilê bi lêreya Sûrî dikerî û teamilê bi dolar dikijî bes wê bandora wêna hebe li ser milet û wê rewşa wana zehmettir bibe di di vê krîza han de heta çareserîk siyasî neyê dîtin ji Sûrî tevayî re rewşa aborî wê a mintîqê giştî zehmet be û rewşa aborî a Rojavayê Kurdistanê û ev mintîqa Rojava bi hacetî alîkariyê ye ji Quwat Tehaluf Dewlî bi îtîbar ev mintîqe di bin siya Amerîkî de ye divê gelek dext li wan a bibe gi alîkariya mintîqê bikin gi karibin wek dibê emlê ecnebî ji war Perê ecnebî ji war bide birên dolar û euro û xeyrî wêna gev mentiqe li ser xwe rabe û meşarî'ên iqtîsadî têd vebin gev mentiqe pişkî xwe li ser nigê xwe bigire heta çareserîk siyasî ji rewşa Sûrî bê dîtin.